Her kesek destpêka xwe yanî ji minalî bitin an gencatiyê dest pê dikitin. Îca bi rastî ya min ji minaliyê dest pê kir yanî emrê min 4 sal 5 sal min îqa zanî îqa bi diristî min dizanî. Çunku bavê min zabit îqa bî wextê de gel tîpekê kar dikir. Îca îqa mat me jê min da yanî min zarokî niye 4 salî 5 salî min dest jenîna îqayê kir. Û piştî hingê ez çûme Bexda gel deyka xwe xêzana xwe. Em çûne Bexda li wê dirkê min cihekê min bilîl dît bilûr. Mereqa min ketewê bilûrê wela min gotê ez ê bi xwe kirim min kirî. Ez bi xwe fêr bûm yanî min nezanî kê ez fêr kirîme ez bi xwe fêr bîm. Maweyekî dirêj min jenîna bilûrê kir. Heta ez mezin bîm li jiyê 12-13 saliyê gel tîpekê mişûl kir li Mîsil tîpa Leyalî Engam digotinê. Hindek pismamê min jî gel bîn ew jî muzîkjen bîn û her wasa min jî wî emrî wî temenî min karê jenîna bilûrê kir gel wê tîpê. Piştî hingê bilûr min hêla çunku min amîrê dî dîtin yanî amîrê pêşkeftî hingê wextî de keman nebîn devera me li Mîsil hevî min keman dît mereqa min gelek kete kemanê amîrê kemanê min girt û ez fêr bîm yanî xwe ez fêr bîm min çav li hevalê xwe kirin المهم ez fêr bîm min karê jenîna kemanê kir. Salî 63 piştî hingê ez bîme azifekî baş amîrê kemanê û ûdê min ûd jî dijenî. Hingê mamostayê mezin Tehsîn Taha Xwedê jê razî ewî ez pal dam bû jenîna kemanê gelek ji ber ku li devera me amîrê kemanê nebî ez bîme endamekî li gel mamosta Tehsîn Tahay. Sala 64ê yekem car ser depê şanûye em rastîn li havîngeha Sersink li wê dirê me li wê dirkê me ahengek saz kir. Mamosta Tehsîn Goranîbêj bî stranbêj bî û min keman gelê da û birawî Kamîran Ûd û êkî li gel me bi îqaet jenî nayê bîra min kî bî. Yanî bi rastî bo min curetek mezin çê bî ku mamosta Tehsîn Tahayî ew curet da min ku em yanî ez berdewam bim ser karê muzîkê wek azfê kemanê. Heta salê 67ê hingî vêca min dest avête gotina stran. Mamosta Tehsîn Tahî xwe got em dengê te yê baş e ke tu strana Kurdî bêjî dê gelek îniyê dê gelek bi ciwanî bêjî. Vêca hingê min wek erzûmendek bîm yanî min goraniyê mamosta Tehsîn digotin, mamosta Bişar Zaxoyî digotin, stranên erebî me digotin çunku rewşenbîriya me hingê erebî bê bi rastî. Ji berî ku Duhok bibite parêzgeh hingê em girêdayî bîn Mîsil ve Mîsil ew parêzgeha me bî yanî. Ekîden tirsiyam yanî ez lerzîm yanî bi rastî şûrekî gele mezin em rawestetin beramberî cemawerekê cemawerekî mezin rî nexwarê hemî rengewreng in ew cemawer rewşenbîrê di nav da zîrekê di nav wan da muzîkjen jî li wêrê bûn û beramberî wan tu rawestî ser depê şanûyê gelek şûrekî mezin e û ez hingî genc bîm biçîk bîm yanî ez yanî bi rastî şerpilî man ku yanî wez'ê min têk çû ber tirsa Mesuliyeteke mezin heye ser dipê şanûyê tu beramber pişt stranbêjekî mezin tu rastî tu ezif bikî û û bi diristî û bi ciwanî şûrekî gele mezin e. Tehsîn Tahayî axiftinê dixwe yani di her bênekê li pişt xwe zoviritin sehekte me ey aferim hey zîrek hey filan em piçek yanî yanî piçekî me xwe dît an ku ciret bû me çêbî pitir. Ku berdewam bibîn di wê ahengê de. Bi rastî ew aheng yekemîn aheng bî û yekem car bî ez ser de pêşaniyê rawestim û wek muzîkjenek genc ew cara êkê bî bi rastî. Ez wê carê bo min cer'et çê bî ku ez ser de pêşaniyê bim, ser beramber cemawerekê rawestim. Salet sala 67 hingê Piştî hevalêt min gotîn dengê te gelek xweş e min stranên Tehsînî digotin, yêt Bişarî digotin, yêt hevalê diyê digotin. Pitir bû min wek hez çêbî ku ez berdewam bim ser vî karî. Bese dilî nehêle bi wan du çav û awriya Bese dilî nehêle bi wan du çav û awriya Bakekî li pirça te da dilê min ket ariya Bakekî li pirça te da dilê min ket ariya. Yekem goranî bi şêweyekî ez dibêjim fermî yanî ji ku berîngê wek Yanî wek çavlêkerek a muqellidek e. Bes piştî wek taybetmendiya xwe min wergirt. Yekem stran têkista wê ji def Mamosta Ebdulezîz Silêmanî ewî ew têkist da min û min awaz kir. Ew awaz rastî gelek yanî heta nûke ke ez bo xelkê xwe bêjim yanî pitir yanî dibêjin yê nûke ye yê esrî ye yanî nûke. Her yekser awaz jî dane. Awaz min xwe dana. Mewhîbe min heye heye elhemdulillah û ew stran min awaz kir. Ca ez çûm bû mamosta Tehsînî min got, bû mamosta Xeyrullah min got, bû hindek hevalê me yê rewşenbîr tu wextî de Mihemed Hecî Sedîq, Mehmûd Hecî Yûnis ev kesê te ewan pitir ez pal dam yani wextê gul Dengê min bîn û awaza nî nî jen yanî nî xas yanî dema ku li wê awazê bî gotem ev e bute hindek peyv û here awaz bike û bêje dengê te jî baş e û awazê te jî yanî şêwekî nî ye nî ne wekî meselen şêwazê Tehsîn Tahayî an şêwazê Bişar Zaxoyî an şêwaza heval me dîtirê şêwazekî nî. Ji şu wextê min dest pê kir wek stranbêj heta sala 72. Mamosta Semîr, ew goranîbêjanî bi navengkanî ew kate kê û kê bûn li serdemî ke tu taze çûyte nav hunerî goranî witina? Tehsîn Taha, Bişar Zaxoyî ev li devera me bîn. Mamosta Tehsîn 16 sala li Zaxo bî. Xelkê Amêdiyê ye. Bes li Zaxo bîn kebabî wî fermanber bî li Zaxo. Ew ewî jî ki li Peymangeha Hunerê Ciwan dixwand. Yanî li Zaxo akinciyê Zaxo bîn. Her wisa ê kedî hebî mamostekî gelek mezin. Nûke jî yê sax e li Hevlêrê ye. Mamosta Xeyrullah. Xeyrullah baştirîn muzîkjen bî di Iraqê hemiyê de. Derçûyê Peymangehê Hunerê Ciwan bî û têkiliya wî gel muzîkjenê mezin di Iraqê. Îca dihate Zaxo. Ta Zaxo em li cihekê kom dibîn, mala Tehsînê em kom dibîn. Hindek hevalê me yê dîtirê wê rewşenbîr em da kom bîn. Li wê dikê ewî bû me ûdê dijenî û stranê mazinê te zehmet yê Ferîd Etreş, Ferîd Etreş hingê gelek miletê me hejê dikir ke rengê stranê wî stranê çiyayî bîn xelkê me gelek hejê dikir. Vêca nûke jî em hejê dikin rastîk ew Xeyrullah ewî bo me zewqekî mezin çê dikir ku em pê xweş bibîn muzîkê û her wisa bi gotina stranê. Salî çend bû ke ûd fêr bûyî li be nota yanî li ewê semaî derçûyî? Ew piştî ez çûme Bexda. Ez bîme karmendê li Radyoya Bexda. Hingê biryarek hebî ku kes ummî nemî dije li pişka muzîkê, rêveberiya muzîkê diviya kes ummî neba yanî diviya hemiya yanî muzîkê bixwînin. Biryarekî wî wextî em çûyîne Peymangeha Hunerê Ciwan li wê dikê êvariyan me li wê rê xwend. Ne ez tenê gelek yanî muzîkjenê me yê Iraqê û pilekî baş ez derçûm. Hingî ez fêrî notê bîm, fêrî nazariyatê musîqê hemiya yanî bi diristî û pitir min yanî wekî bijin ez çekdar bîm bi zanista muzîkê û bo min rêk vebiyan ku yanî çavê me vebîm bo karê karê xwe bi cidî û diristî bikim. Heta nûke nêzîkî 70 kesa min awazê dayne wan. Bica awaz mesela êkê 10 awaz, êkê 20 awaz, êkê du awaz, êkê êk awaz. Hosa yanî. Muhim ku ez bêbehr nebîme ji vê çendê ku xizmeta hevalê xwe bikim, xizmeta dengê xweş bikim. Û elhamdulillah heta nûke ez berdewam li ser vî karî. 72 çûme Êzga Bexda. Li wê lijnek hebî û helsengandina deng û awaza ez çûme wê lijneyê yanî dengê min taqî kirin. Min pilek başî nat. Hingî li wextî du sê heval me hene nûke mayîne yanî Mehmûd Ezîz Şakir xelkê Sûriye Kurdistana Sûriye hate wêrê ew hingî hazir bî. Mamosta yekdî jî Xelîlwendî ew jî nûke li Hevlêrê ye. Ew jî hazir bî du wextî de. Bi rastî heta berî çend salek ji min kak Xelîl dît. Ew bîr îna bîra min ku gotî wellahî te yanî taqîkirineke gelek ciwan bî yanî ew lijne gelek pêxweş bî ku stranbêjek goranîbêjekî wisa genc û bi van hizr û bîr û bi rewşenbîra hunerî muzîkê. 72 çûme Îzgey min got te ez hatime wergirtin wekû stranbêjekî fermî. Bice gotî bi xwe strana bîne û em dê bi te tomar kin. Dê tamam. Yekem stran min tomar kir ji peyvêt Xwedê jê razî Salih Elî Gulî nav û nîşan xelatê cejnê. Genceke heşêkê diketin, hecê diketin, xoşewîstîke diketin. Diyariyekê bû bû naydiyê cejnê diyê bû pêşkêş kir yanî ew babet bû yanî. Gundê te tê te xwazim ji bavê te gaza kir kula dilê te tê te xwazim. شوان و بێریڤان تایتڵی ئەو گۆرانی دووقۆڵیە کە هونەرمەندان سەمیر زاخۆیی و هونەرمەندی کۆچکردوو گوڵبەهار تۆماریان کردووە. چۆن بوو یەکەم جار سەمیر زاخۆیی هونەرمەند گوڵبەهاری ناسی تا ئەم بەرهەمە جوانە دروست ببێ؟ ساڵا 72 ئەز گەنج بیم وەکی وەکی نوکە ئەز گەنجم ئەز چوومە بەغدا هەنگێ من زانی ku îzga Kurdiya heye Bexda çunku me li vê vet kir û piştî hingê ew goraniya duqolî ji ew goraniya duqolî çawa min jinkekê dît li wêrê jineka afreteka rêk û pêk û ciwan min dît min nezanî kî ye wela min pirsyar kir Got ev xanima kî ye? Gotî ev e Gulbahar e. Gulbahar me gul dengê wê dibî, strana tu yê xweş. Yani em pê geş û xweş dibîn tu wextê me de yani wextê em zarok û heta mezin bîn. Bi sehkê Gulbaharê bi rexme ve nik min rast rêniştê xwar nik min yani gelek karekî gelek mezin bî rastî ku ez geş me pilekî wesa gel mamostayê mezin rîn me xwarê ihtimala karî ji gelan bikim. Min hizra stranekê kir diqolî ez gel bêjim an ku ew gel min bêjtin. Wala min hizir kir hingê wextî de êketiya qutabên me yê Kurdistanê.